Me kiriya xwe buha kir ji ber musteheqatê min î mazotê ev teqrîba serê isbuekê nagê me. Te ji birayê xwe fêm kir û yanî em jî ji milet gilkî fedî dikin. Em naxwazin ev kirê hanê wilo be. Em dixwazin musteheqatê me bigên me û em ser kiriya xwe nî berê bişixulin. Kirê kiriya me 8 bû ser vî esasî ana em bîsta distînin îro me kir 15 û em bêvînin mazota me wana bigên me em ê kiriya ser kiriya xwe nî berê vegerin. Yanî gelek talib hene bi wan nawefe. Muwezif li vê dekê hene meaşê wan milyon û sed, 160 hezar e. 20 hezara bidin her serê yekî feqîra meaşê wan giş li kiriya here. Yanî qîma min jî nayê wilo. Em jî ser milet aciz dibin. Musteheqatê min î mazotê rojê 8 litre bû. Ben az kir em razî ne ne muşkile yanî rojê 8 litre baş e. Bes ino em dibên çê me em dixwazin musteheqatê me bidin me ê mazotê. Tesîra wê 525 werqe bû. A neka dibê mazot tune em a hor berdênê a 75 senta. 75 sentê te teqrîba 11 12 hezar dike. Mer nawa fiyex yani ana tu bihesibîn em dirûn tên sêribê xelê giş diriş kirê re ji mazotê re. Ka taba me, ka zeyta me, zeyta seyarê, ka dûlabik bi ter lê xilasa mihella taba me yani vala dirûn tên. Wek vê rewşa ana mişter got jî yani şofêrê basa nefsa emeliyê dirbêsiyê wilo hesekê wilo geraj giş wilon yani taksî wilo va tu dibînî yani tu zane. Ez vê sibê ji Amûdê derketim ji ber ji dewara Memozîn heta gerajê 25 hezar ji min stendin. A hinek 25 distînin, hinek 20 distînin, hinek 15 distînin. Ê wallah bira em nizanin em ê çi bikin. Tij destê me tune hêviya me heye muraqebak hebe alem feqîr in, alem şerşehî ne. Em dixwazin hûn musaada vî miletî bikin, esarên xweşik deynin. Em zanibin ev feqîrana. Wallahî ez vê sibê hatim 8 ji min stendin, 8000 ji min stendin. Bes vegerê ez nizanim wê çi bistîne. Her saetekê şiklekê. Miro rast bêje. Ha. Erê wallah. Bi Xwedê giran in bira. Ê min li gor raya min û zanebûna min giran in. Alem feqîr in. Ha wetayê alemê taban in. Îca şifêr xwediyê wan foksa xwediyê seyara ew jî dibê mazot buhayî giran e. Benzîn giran e. Giş bûyî dolar giran in. Ew jî heceta wan jê yî û ame jê yî. Birakê hêja sedema wê na ji ber vê mazota hanê yê. Berê ki mazota me bi 525 û mecgaziyê dadigirt. Em bi 12 hezara diçûn Dirbêsî û em vedigeriyan. Aneka mazot bûyî bi 13 hezara bi 77 sentayî teqrîben bi 75 bi 77 yî. Ê wilo litrayê hatî teqrîben 112 û nîva 13 yî. Yani têra me nake ku em herin bên bi me re naafik em herin Dirbêsî û vegerin bi 12 hezara. Anka kiryayê haliyan kirî 20 hezar û 20 hezar jî bi me re naafik. 20 hezar lê çûn û hatina me teqrîben diget 6 hezarî ev mazotê bi me re dixwe sirfa mazotê me re çêdibe. Û ev êşa me yî û ev derdê me yî. Daxwaz û helwest bestê me ku ino ev mazot pişkî arzan bibe ku em jî karibin bişixulin û ku te'de li vî miletê hanê neyê. Ev daxwaziya me yî ku hema ku tişkî ne te'de li me bê û ne li vî milet bê. Hevalê hêja ev ne îro diro ya. Ev çêbû ji roja çarşembê ve heta aniha ya. Te fêm kir mazot tune ya. Nuqta mazot em nadin siyarê xwe. Û şofêrê me camê re saeta wa xweş bi heqê mazotê dişixulin. Yanî du wereqa nabine malê xwe. Te fêm kir. Û malbatê me hemî jî feqîr in. Yanî îro şofêr ê malbatê û malbat ê şofêr a. Her yekî zarok du zarokê we hatin çine medresa sera bilind jî şofêrê me qebûl nekirin. Me got ew em ê serê we bilind bikin û bişixulin ku em ne li serê digerin, em mazota xwe digerin. Em dixwazin mazotê sereke baş mer deynin, bidine va şofêra ji bo karê xwe bikin di va xeta de. Em vê dixwazin. Em tişkî dî naxwazin ji îdarê xwe. Ser çava ez reîsê Îttîhadê Şofêra me Necmeddîn Osman im. Te fêm kir. Ez mihamiyê şofêrê xwe me. Tiştê lazim bê ez ji wa re cahiz im ku ez pêk bênim tiştê bi destê min biqedê. Û yanî şofêrê me jî xasten vê fetrê zêdeyî xwe derketin. Yanî bi xisar dişixulin.